ڕۆژە پێنجشەممەیە 28/12/2017 بە سەدەما خراپیە ئابووریە لە چەندین باژار و باژارۆکên ئێرانê مîna Meşhed, Neyshabûr, Kaşmer, Bijnor, Diyezed û Newşehir xelk hate ser cadê û nerazayî nîşandan û dê encamê de şer û pevçûn di navbera xwenîşanderan û hêzên ewlehiya Îranê de rûda. Her lêgel destpêkirina xwenîşandanan Mihemed Baqirî serokê erkanê hêzên çekdarên Îranê hate ser hêlê û hişyarî da û got ku ev xwenîşandanên ku li bajar û bajarokên Îranê rû didin mebest jê fîtneya û daxuyakirin ku ew rê nadin ku careke din sînaryoyên sala 2009 ku bê serperiştiya Amerîka û İsraîlê bûn dubare bibên. Lê roj bi roj xwenîşandan berferehtir bûn û lê raperînê kirin te ku bêhtir ji 6 bajar û bajarokên Îranê girtin û bê taybetî bajarê Tehrana paytexta Îranê û bajarê Qumiyê pîroz lê dev şîa mezheban. Lê gorî ku çalakvanên sivîl li Îranê belavkirina xwenîşandanan bajarên Meşhed, Qezwîn, Teksan, Kerec, Tehran, Sebzewar, Qum, Arak, Twêsrekan, Necefebad, Xorremebad, Durûd, Şîraz, Îze û Bender Ebas û Kaşan girtine. Lê Rojhilata Kurdistanê jî xwenîşandanan bajarên Kirmaşan, Hemedan, Loristan, Gengawar, Hersîn, Îlam, Dêlhoran û Sinne girtine. Herwiha gotin ku xwenîşandanan bêhtir ji 6 bajar û bajarokên Îranê girtine û pêşbînî têkirin ku xwenîşandan berferehtir bibin. Di destpêkê de xwenîşanderan duruşm û slogan ji bo çaksaziyê bilind dikirin lê li gel berdewambûna xwenîşandanan duruşm û sloganên xwenîşanderan hatine guhartin û bê dengê bilind gotin bimrê Xameneî û bimrê diktator û wêne û ala Îranê li ser cadan hatine şewtandin. Rojnameya Guardian ya Brîtanî girîngî de xwenîşandanên Îranê got ku xwenîşandanan 20 bajarên Îranê girtiye û pêşbînî têkirin ku xwenîşandan wê bêhtir bajar û bajarokên Îranê bigire. û malpera Kanala El Arabiye belav kir ku xwenîşanderan lê nêzîkî mala Elî Xameneî rêberê bilindê Îranê lê qada enqîlab nêzîkî texa pastorî xwenîşandan encamdane û duruşmên bimrê Xameneî û bimrê diktator bi dengê bilind digotin. Lê gel destpêkirina xwenîşandanan welatên cîhanê hatine ser hêlê û piştevaniya xwe ji bo xwenîşandanan dane xuyakirin û yekemîn welat ku piştevaniya xwe ji xwenîşandanan ra tekez kir Amerîka bû. Hêzer Nawêrd berdevka Wezareta Dervê Amerîka piştevaniya welatê xwe jê xwenîşandanan ra nîşan da û daxwaz ji welatên cîhanê kir ku piştevaniya xwenîşandanan bikin. Jê aliyê xwe jî Yekîtiya Ewropa li ser xwenîşandanên Îranê hate deng û Frederica Mogherini seroka siyaseta derve Yekîtiya Ewropa ragihand ku ew li gel berpirsyarên pile bilindên Îranê li ser hêlin û ew çavereya wê çendê dikin ku hikûmeta Îranê rê bidine xelkê ku bi awayekî aştiyane û azadane xwenîşandanan encam bidin nek rêgiriye lê xwenîşandanan di rêya tund û tûjiyê ve bikin. هەروەهانێکی هاڵی بالیۆزە ئەمریکا لە نەتەوەین یەکگرتی داخواز کرد و دەربارەی خۆنیشاندانên ئێرانê civata ewlehiya navdewletî û civata mafê mirovan ya ser bi netewên yekgirtî ve bicivên. Li ser rewşa Îranê Donald Trump serokê Amerîka li ser rûpela xwe ya taybet li tora civiyakiya Twitter de تویتک بەڵاو کرد و تێدە گوت و ئەو پشتەوانیا خۆنیشاندانان لێ دژی دەسەڵاتدارên ئێرانê dike ku di dema 5 rojan de jimareyeka berçava bajar û bajarokên Îranê girtiye û got ku dem dema guhartinê ye li Îranê. û piştî derbasbûna 6 rojan jê xwenîşandanan Elî Xameneî rêberê bilindê Komara İslamiya Îranê de xuyaniyek belav kir û têde beşek jê xwenîşandaran bê sîxurîkirin ji bo welatên derve tometbar kir. لێ گۆری داوین ئامار 405 کەس لە تەهرانê و 105 کەس لە هەمەدان و بەهتر ژە 1000 کەسی لە باژارên کرماشان، گەنگاوەر، هەرسین، ئیلام، دێلهۆران و سنە هاتنە دەستە سەرکردن و نێزیکی 25 کەسی بێ سەدەما شەڕ و پەفچوونان بوونە قوربانی و ژیانە خۆش دەست دانا.